سروکاتیا کار اقتصادی یا هداپاری سپانا اجرتا اصغری نرخاند هداپاری گوت اجرتا اصغری روشا به عدالتیا که هاتیه گوهراندن کفنشوپیه یه هات گوتن حوجه ücret لگور adalet be parvekrin. Sayın Başkan, teşekkür etmek için söz talebiniz var. Paket istihdama piçucuk ya ko peşkeşi meclisi hat kirin te rexnekirin. Karker û xebatkar jî tiştên ku hêvî dikirin divê paketê de nedîtin. Ev mijara hanê di rojeva Hudaparê de jî heye. Hudaparê nirxandin kir ku ev ücreta ezxerî rewşa bêadaletiya ku hatiye guherandin kevneşopiyê ye. Hudaparê wiha got. Li Tirkiyeyê her tim ji kesên kardêr û razangeh re teşwîq tê kirin. Her cure rehetî ji kesên kardêr re duwarê prîma piştgiriyê de û di daxistina bajê de tê dayîn. Lêbelê ev teşwîqa hanê ji kesên ku bi ücreta ezxerî dixebitin re nayê dayîn. Ev neheqiyek mezin e. Duwarê hilberandin û îxracatê de rexor tê şikandin. Lêbelê ji kesên ku bi ücreta ezxerî dixebitin re tu başbûyînek nayê kirin. Hewciya duwarê maaşan de bi edaletî bê tevgerandin. Hudaparê wiha berdewam kir. Di heyama ku ücreta ezxerî tê eşkere kirin, hewciya li reqemên birçîbûn û feqîriyê yên ku tên eşkere kirin jî mêze bê kirin. Ücreta ezxerî rewşa bêadaletiya ku hatiye guherandin kevneşopiyê ye. Hewciya ücret li gor edaletê bê parvekirin.